Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dîsa ji Nehcunenama Seydayê Mala Xelîlê Sêrtî em gihana dersa nozdeha. Dibê mebhesu tesewufî wel exlaqî. Behsa tesewufê û behsa exlaq. Exlaqê îslamî. Tesewuf goyanê miho xwe pak û paqij bike, xwe safî bike ji hemû qirêjiyê manewî. Ji emradê dilranî ferza dewa, Go hirs û hesed kibr û icb û riya. Dibê ji nexweşiyê dil re ferz e ku em tedawiyê bikin. Tedawî ferz e ji wan nexweşiyê dil. Ew çi ne? Go hirs, hesed, kibr, icb, riyayî. Evane nexweşiyê qelb in, nexweşiyê manewî ne. Bê çawa nexweşiyê bedenê hene, em tedawî dibin, hinek taam û fêkî û geyaya bi zirna, tovna em dixwin, Allah Teala digerênê şîfa ji wê nexweşiya bedenê re. Êdî eynî wilo nexweşiyê manewî hene, nexweşiyê dil hene, nexweşiyê qelb hene. Farz e ku em xwe ji wa jî tedawî bikin. Ji emradê dilranî farza dewa, dewa yanî tedawî. Ji emradê dilranî yanî ji nexweşiyê dilara tedawî farz e. Ku ew çi ye jî hirs. Hirs ev jî golo zêde timayî û heşq û meyla wî li ser mal heye. Ev nexweşî ke. Hesed, zikêşî, dilnexwazî. Yanî Allah Teala tiştek daye yekî, tu li ser adiz bî, çima daye wî? Yanî ne bi dilê te ye. Tu adiz bî, qeherî çima Allah Teala daye wî nedaye min? Kibir, quretî, kubarî. Tu xwe ji xelkê meztir dikî, tu xwe ser heqiyê re dibînî. Kubarî çi ye? Neqebûlkirina heqiyê ye. Ecib, ku însanek ji xwe mênê ecêmayî. Ev ecib, ev jî nexweşiyeka dil e, qelb e. Divê ku miho xwe ji wê nexweşiyê xwe tedawî bike. Riyayî, riya çi ya? Tu tiştekî ne ji bo Allah Teala bikî, tu ji bo nav û dengê dinyayê tu bikî. Ev jî nexweşî ye. Divê ku miho xwe ji wê nexweşiyê tedawî bike. Gelek bûna malê ya pir lez kirin, li şûlanî tezînê hez jê kirin. Û yek ji wan nexweşiya gelek bûna mal. Yanî wame însan zehf mal lev kom bike, ji bo wî zehf lez bike, pir lezkirin. Û tu zaf lezê bikê li şûlanî. Gelekbûna malê ya, ev ji xwe nexweşîk e, û purlezkirina li şûlan yanî tu li îş û kara wilo bi ecele tu însanekî ecelecî bê û tezyînê hejêkirin û hema tu hej Wilo xweşikkirina bedenê dike ama wilo tu zêde di ber bedena xwe dikevê û ama tu dikê îş û kar ji xwe re yanî temam bila tî xweşik bê ne ku bila tî kirh bê çepelî bê genî bê paqijî ji îmanê ye paqij be temîz ba lê êdî zêde zêde li ber xwe didê ev jî nexweşîk e ev jî texlîtekî nexweşiyê ye û li îşa jî mo ecele bikê ev jî ne baş e divê ku mo bêhna ferh Hêdî hêdî, ne bi lezê. Elhamdülillah. Bi rehgirtina mezheban û herîn temaê ji xelqê bexîlê kirin. Û yek ji wan nexweşiya bi rêhgirtina mezheban. Wilo tu zêde xwe mezhebekî ve bigirê, wilo tê de aşirî bê, esebî bê, tu jî mezhebî pê ve ti mezhebî dî qebûl nekê. Û erîn yanî qehr însan wilo bêntengî, adizî, bêhna wî teng dibê. Ev jî nexweşiyeke dil e. Ser wilo tişta hema wilo zû bêhna wî teng dibê, zû adiz bê, zû diqeherê. Temaê ji xelqê û gumho temayê ji xelqê bike. Yanî temayî ji xelqê çi yanî tiştê destê wa de hema wilo çavê min holê bê. Çavê min hol destê xelkê bê. Û bexîlî kirin û mihoyî bexîl bê. Îdî xelk miho hewce bû, miho nedê wa, mihoyî bexîliyê bikê, em miho camêriyê nekê. Bexîlî ev jî nexweşîke dil e. Gelek xwarin û şehwet û sûzan ji xelqê we cehla ewamê dikin. Gelek xwarin, xwarina zêde ev jî nexweşî ye. Û şehwet. Ema wilo za dilê wî li ser xwestekê dil bê. Ema her tim dilê wî çi dixwaze wê tênê. Yanî bê wilo ne zêdê ne esîrê şehweta xwe bê. Û sû'u-zen, zenna xirab, zenna pîs. Yanî te tiştek bi çavê xwe nedîtiya, te dikê stû yekî de. Te bi guhê xwe nebîstiya, tu zennê ji wî dikê. Xwe zennê ji wî neke. Zenna xirab miho ji hevalê xwe neke. Ji xelqê. Yanî miho ji însana zenna xirab neke. Û cehla ewamê dikin. Cehla ewamê. Ev însan vê cehaletê ji xwe re dikine mazeret. Ya bê me nizanîbû. Her gunehî dikin me nizanîbû. Vê nezaniyê ji xwe re dikine mazeret xwe pê xilas dikin. Ev nabê mazeret. Tu mecbûrî xwe bielmînî. Tu xwe dielmînî hemû tiştî çima tu xwe neelmînî Îslamê. Tu xwe neelmînî helal û heramê xwe. Wala min nizanîbû. Ê tu xwe bielmîne. Tu ne yekî got tu nû misliman bûye. Tu bê wala ez nizanim. Ne got yekî nû hatiye nav welatê misliman e, misliman dibe hê tiştekî ji îslamê nizanê, ew camê bê nizanîbû. Ê tu ji bav û kaleba misliman î. Tu 20 sala tu mektebê dixwînî ser xatirê menfîeteke dunyewî. Ew menfîeta dunyewî jî ne garantî ye ya tê bigihê ya tu nagihê de. Tu bigihê de jî ya 20 sala ya sê sala ya 40 sala. Çima tu ji bo wê tu 20 sala mekteba dixwînî, dersxana dixwînî, bi hezara kitaba dixwînî. Ê çima tu naçê dînê xwe neelimî? Elimandina ilm farz e. Talebul ilmî farz in. Ala kulî muslim û muslimetin. Taleba ilm farz e li ser her zilam û pîreka musliman. Derin ew ji dira wekî gove bin, di peyranî nefs û leî çêdibin. Divê derin ew ji dir re wekî gove bin. Aman tiştê ku me gotî wetê ku derî ji wa re vebê di qelbê însanî de yanî derî li va nexweşiya vebê di qelbê însanî de di peyranî nefs û leîn çêdibin îdî peyra nefsa te çêdibê û leîn yanî şeytan ev îdî li wê dirê hukum li ser qelbê te dikin û qelbê te dikine bin kontrola xwe de, zebt û rebta xwe de. Got ev nexweşî dil dibin. Divê ku naxwe em qelbê xwe ji van nexweşiya em tedawî bikin. Ev jî wê tedawiya va bi çi ya? Ne bi textora, bi qistexane û filan e. Tedawiya va bi îslamê ye, bi we'za ye, bi ayeta ye, bi hedîsa ye, bi sohbetê ye, bi şîreta ye, bi we'z û nesîhetê Quran û hedîsê ne. Mureteb dibêtin li azayê ji wan afatan tu guh dêre xasê nîsan. Îdî wextê ku ev nexweşî ketine dil de mureteb dibêtin yanî jê netîce derdikeve li azayê ji wan yanî ji azayê van tiştê ku me gotî afatan. Îdî afat çêdibin. Ji her azayekî sebeb van nexweşiya afat ne peyda dibin. Tu guhdêra xasê lîsan. Axleb jî tu guhê xwe bide ziman yanî guhdarê zimanê xwe ba. Îdî ji van nexweşiya wê afat û bela wê wene ser zimanê te wê ji zimanê te gelek bela û musîbet û nexweşî çêdibin. Mureteb dibêtin li azayê ji wan. Mureteb dibêtin li aza ji wan îdî li azayê te yanî li organê te wê nexweşî çêbibin ji wan nexweşiya îdî wê afatê mezin wê çêbibin tu guhdêre xasê lîsan îdî xusûsî te heja te bila ji zimanê te hebê. Waxiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemin daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji wî Allahî re bin. Û Rabbê Alemeyan.